Doh desthilata Şamê nerazîbûna xwe diyar kir. Sedema vê acizbûnê nerazîbûnê çi ye di vê demê de? Kerem bike. Bêguman yanî gereke bêtir gerentî bidaya dewleta Sûrî ku yanî ku Kurd di Sûriya nû de avaker in. Kurd ji bona Sûriyeke ku di nav de piralî, pirmezheb, pirnetew ev ev Sûriye ancix ku hemî alî lê werin guhdarîkirin û hemî alî xwe tê de bibînin karibê werê avakirin. Lê mixabin wer tê xweyakirin ku rejîma Sûrî ya ya demkî ya ku îro li Şamê ye ji wê fikrên Be'es, fikrên neteweperestî, fikrên yekalî ku tenê yek alî serdestî Sûrî bi hîn xwe rizgar nekiriye û xweya dike ku nikarê xwe rizgar jî bike. Ev bêguman ne ne rewşeke baş e ku mirov lê binerê. Lê tekoşîna ku di aliyê Kurd de tê kirinê, tekoşîna ku Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybetî dimeşînê wê hem hikûmeta Şamê jî hem jî kesên ku neteweperest yên dixwazin di vê tevlîheviyê de sûdê wergirin wê mecbûrî çareseriyê bike. Ji ber vê helwesta Kurda helwesteke pîroz bû, helwesteke di cî de bû, helwesteke li gora qûnaxê bû û me dît jî çawa bedenga wê li hemî dinyayê bela bû, her kesî piştgirî dayê de bi taybetî jî hemî aliyên Kurd xwe tê de dîtin.